Lamedê karsazekî ciwan ji bo kesên ku dixwazin stres û hêrsa jiyana rojane sivik bikin navendekî neasayî bi navê mala hêrsê vekiriye. Welatî tên vir û bi berdêlekî bişkandina televîzyon, sarınç û kuborselanan aciziyên xwe ji holê radikin. Karsazê genç dibêje ku fikra vekirina vê navendê jî ji pirsgirêkên wî yên bi rêvebirina hêrsê derketiye holê. Li Avrupayê yaygın e perwana, İstanbul jî hebû, min jî got çima Diyarbekir tune. Memleketa me zaten per hirsa wan zêde ne. Min jî got ez li vira çêkim, min jî çêkir wele. Tên li vira giş televîzyon dişkînin, buzdolabî dişkînin, cî boxenin. Yani dışarı kes lê nexin, min jî got werin wira eşya bişkînin, televîzyon bişkînin, buzdolabî bişkînin. Zirarê kes nedin, zirarê insanê nedin. Wana giş cansız e zaten eşyanın. Min jî got hirsa me bavê eşya. Ew kesên ku bi cilên ewlehiyê dikevin odeyê bi deqeyan tiştan bi daran dişkînin û hişê xwe paqij dikin. Genç dibêje herî zêde kesên zewcandîne tên vê malê. Dewra ev navendekê terapiyê ye. Sê çar odeyê me hene. Elbîse wan hene, qaskê wan hene. Wan dikin serê xwe em têxin odê tenê daha giş dişkînin. Xortê 29 salê dibêje ku kesên ku tore dibin, bila zirarê nedin kesekî din. Ji ber wê yekê jî ev mal vekiriye. Kesên ku tore bûne yan ji bê hêrs bûne, ji bo ku ew hêstê xwe bavêjin derve, divê bila bên vê malê ev alavên êderdorê min bila bişkînin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.